Belê temaşevanê hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî. Dem baş birêz Menal, kuştina Qasim Silêmanî hûn çawa şirove dikin, çima di vê demê de hat, karvedan wê çi bin? Dem baş û silav ji bo te û ji bo temaşevana. Di destpêkê de ez dixwazim bêjim yanî Qasim Silêmanî di 20 salê dawî de û bi taybetî piştî hêrivandina hikûmeta Be's di Iraqê de û têkçûna Sedam Hisên bi rastî Amerîka bi rengekî yanî bi hişkere bû Iraq rewşa Iraqê teslîmî Îranê kir ji bo berjewendiyê xwe berjewendiyê di deverê de ji bo em hemî dizanin ji bo Amerîka dostaniya stratejî tune ye lê mesalihê ekonomî ê stratejî hene di deverê de û ew ê ku herî giring e û piştî wê emniyeta parastina emniyeta Amerîkî û hevalbendê wê na. Di vê derê de Qasim Silêmanî gihate hedekî ku êdî nisbetî Amerîka ew pêlên sor derbas kirin û yek ji wa pêlên sor hicûma li ser ambasadê bû, li ser sefareta Amerîkî di Bexdayê de û em hemî dizanin Amerîka nisbetî welatekî mîna Amerîka di sala 1970 û niha de li Îranê dema ku dest li ser sefaretê danîn bûte sebebê têkçûna serokê Amerîka di wî wextî de Carter di hezar û di 2012 de di Benîgazî Lîbya de dema ku ambasadê wa hate kuştinê Amerîkî bûte sebebê feşela wezîra derve Hillary Clinton. Yanî ji bo Amerîka mesela sefaretê meselek siyadiya meselek nayête qurpandin û ev weke tu bêjî bûte ereb dibê ew çi dibêjin qeşelê qesema dehr el beîr hinza navekî wer lê dikin bi erebî yanî di vê derê de hincet ew bû ku êdî Qasim Silêmanî divê bête hilandin û biryar hate standin û ew ji holê hilandin û ev jî kê derbeyeke pir giran bû li ser Îranê derbeke yanî weke tu bêjî di serî de lêxistin. Belê, Îran dê çi bike birêz Minal? Yanî bersivdana Îranê wê çi be? Hin alî, hin şirovekarên siyasî dibêjin Îran wê bi tundî bersivê bide, hin jî dibêjin ku Îran nikare tu bersivê bide. Tu wekû şirovekarekî siyasî tu çi dibêjî? Di bîr û baweriyê min de Îran tu derve xwe nakişênê şerekî muwacehetê li şerekî faşil li hemberê welatekî mîna Amerîka hêzeke ku em hemû dizanin. Amerîka ji mêj de heke tu temaşe bikê di şer de ye bi Îranê de yanî di şerê embargo de ye, di şerê ekonomî de ye û ev şerê ekonomî heke li ser Îranê berdewam bikê ê hikûmetê di hundirû de birêxwênê ê bifelişênê ji ber Îran zêdetir tehmûl nakê. Dema ku Îran bikeve şerekî vêce bi Îran bi Amerîka re û ekonomî tune ye ê çawa karibê piştgirtiya ekonomî ji leşkerê xwe re û ji şer re û karibê berevaniyê di ber xwe de bike û Amerîka xwedî hêzeke pir bi qewet e û pir îmkan di destê wê de heye û hevbendê wê di deverê de ye ku piştgirtiya wê ji aliyê ekonomî ve bikin pir in. Di vê derê de Îran ez bawer nakim. Lê nayête wê manê ku Îran bixwaze weke ku serokê nû ê ku hate hilbijartin ji dêla Qasim Silêmanî ve ew Îsmaîl Aqaniye, Aqaniye bênavî çi ye? Gotiya em ê bersivê bidin ew bersiv karê dirya Hizbullahê Libnanî re bê, karê dirya Hemas re bê, karê dirya mîlîşyatê Heşda Şabî di Iraqê de bê, weke dibê ku hinek hinek şûnê di Amerîkî li ber çav dênin lê ew jî kê ê di baweriyên de Îran ê newêr bê zû bi zû xwe biwertênê û ji ber vê jî kê ê Bawer nakim. Ez bi xwe wekî şexs vê bersivê bawer nakim ku Îran karibê bide. Belê. Yanî em karin bêjin sala 2020 sala nû wê sala ji navbiran be yan jî ji sala tesfiyatan be bi taybet piştî sepandina biryara Qeyser ya ku her yekî tawan li Sûriyê kiriye divê were sizadan. Heker em li gotina Mike Esper guhdar bikin wextê ku dibêje dibê êdî ew leystik di rojhilatê de ê bête guhertin û piştî wê jî Mike Pompeo dibêje dibê êdî kesekî ku karibê parastina me û dostê me bixê xeteriyetê de kî dibê bere bibê mê ji navberê hilênin. Ev didête xuyakirin ne weke ku tim û tim xel hinek îsana tanîte ziman digo Amerîka xwe ji rojhilatê kişandiye û bi dest niza kê ve berdaye û bi dest na Amerîka kişandina bi eskerî min gelek cara aniye ziman nayête wê manê yanî wekî nemûne şerê Xelîcê 91 dema ku Tirkiye destûr neda ku ji Incîrlik derkevê ji Behra Sor ji pişta Misrê li Iraqê dixist. Amerîka pir qewet destê wê de fişarê mezin in ji ku derê bixwazê karê lêxê ji ber vê jî Amerîka ji rojhilatê nehatiye kişandin lê siyaseta Obama. Em bêjin hinekî heybeta Amerîkî bi rengekî dî, bi şûneke dî de bir, çi xas Amerîka Yanî Donald Trump ew heybet vegerand birêz Menal? Trump wextê ku hate hilbijartin li ser esasekî got, got em bi şerê xwe bi eskerî xwe bi xwe naxine deverê de lê divê em wê xisareta Amerîkî û hêbeta Amerîkî vegerênin. Li vê dê deva ku em ji gotina wî fêm bikin ino berjewendiyê ekonomî Amerîkî ye kes nikaribê nêzîk bibê. Trump kete hinek nakokî ê nava xwe de di meseleyê hilbijartinê me hijbilartiyê şerê di neqeba wî û demokratiyete de evê hişt ku hinek gavê xwe paş de bide lê dema ku digihête sînorê dawî Trump îro roj yanî wextê em bê Trump em bêjin Amerîka ê bi giştî bi careke dî Tirkiyê vegerê Rojhilata Navîn ê destê hemî kesî ji deverê bibirê û gava pêşî ew bê Îran îro roj ê ji deverê derxê ev bê guman e û derxistina Îranê ê ji berjewendiyê gelek dewleta re bê yanî heta Rûs ê ji Îranê nerazî ne heta Tirk zanin ku di Idlibê û deverê dî Tirkiyê de pir serêşî ji wan re çêdibê û heta Rûs bi xwe jî kê di gava bê de di rojê ku bê de ê Amerîka bixwazê ku Rûsan xwe jî sîdor bikê di rewşa Sûriyê de. Birêz Menal, li ser rola Îranê li Sûriyê ev bûyerên dawiyê ez dixwazim tu bi hûrgilî behs bike. Çi yanî wê çawa bandorê li ser rola Îranê li ser Sûriyê bike piştî ku ev bûyerên hatine rûdan? Qurban em hemî dizanin di dewletê muesesatî de dema kesek tê de guhartin gelekî problema mezin tune ye lê dewletê mafyewî de li ser esasê diktatoriyet û mafyewî hatibê avakirin rola şexs gelek giring e. Qasim Silêmanî yanî tê te hesêbê yek ji siyasetmedarê grûpê kuştinê ê Îranê ye û em hemî dizanin di Sûriyê de gelek grûpê ku wî bi xwe bi bi weke dibê dîrekt îşraf li ser dikir. Niha ew Bi kurdiyan bê serê mar hate qusandin. Ev ê bandora wê pir mezin bê li ser çareseriya rewşa siyasî di Sûriyê de, ê bandora wê pir mezin bê ku mehwerê Cinêv careke dî Tirkiyê vêce bikeve giftûgoyê de bi ser bikeve. Îran sebebek pir mezin ji rewşa Sûriyê re bû û dema ku destê Îranê ji nava Sûriyê derkeve ez bawer im ê xweş levhatinê siyasî zanetir û baştir û ê bandoreke baş li ser hemî aliya bête kirin. Parlamenterekî akp, partiya Serokê Tirkiyeyê Erdogan ragihandiye ku kuştina Qasim Silêmanî wê bandorê li PKK'ê bike. Hûn çawa vê yekê şirove dikin? Bê guman wextê ku em di weke miletê Kurd li rewşa nava xwe jî kêmeyzênin, yanî Hizbellahê Libnanî gihate Metarê Qamişlo, keta Hîmo de, di wê dê de cih girtin. Heşda Êzîdî di Şingalê de ava kirin bi arîkariya pkk. Qendîl bi hişkere bûte dostê Îranê. Qasim Silêmanî bûte weke gotî saladariya Qendîl kete destê wî de bi taybetî di aliyê mezhebî de ji aliyê kesê weke Cemîl Bayîqî Elewî ve ev hemî jî kê bê çawa hizba cimiyê grûpê ku Qasim Silêmanî ve hatine kirêdan hemî jî kê ê bandoreke xirab li ser wa bê. Bêguman rewşa pkk jî kê û ez dibêjim bi hişkere vêna ne ku ez di aliyekî medya de yan jî kêm ji bo yê reklamê bêjin pkk di rojê xwe dawî de ye, rewşa wê li cem a bi taybetî pir xirab e, heta serkirdayê pkk ê ji Kurdê Kurdistana Sûriyê îro pir nerazîbûna xwe di nava xwe de didine xuyakirin ji saladariya pkk li ser wa. Em hêvî dikin ku ev dê bandorek û rewşeke baş bi taybetî Ku destê pkk ji nava me jî bê qusandin û zeîfbûna pkk dikeve berjewendiya gelê Kurd de. Belê. Pirsek min din heye birêz Menal. Siyaseta nû ya Amerîka derbarê Rojhilata Navîn bi giştî wê çi be? Di vê derê de qurban dema ku rewşa Sûriyê hate encamdan em xweşkayî lê meyzênin ketina Rûsyayê ji bo parastina rejîmê bû. Lê mixabin îro Rûs gihate heta bi beşê wek ku nav lê dikin ew dibê Rojhilatê Feratê ez dibêjimê de Kurdistana Sûriyê û ketina way ku ketine Til Temrê de berî demeke kin dîrekt dest bi avakirina leşker û maleşkera wa kirin. Di vê dê awa xwe jî sînorê sor derbas kir. Amerîka niha ê careke dî Tirkiyê bi destê em bêjin bi destê Brêtaniya Frensiya wa ve dever berda lê dît ku mixabin eva nikarîbûn bi roleke baş rabin nikarîbûn wê rolê çareser bikin. Niha ê Amerîka careke dî Tirkiyê Tirka dehf dê meselê û yek ji dehfdana ku îro di Lîbyayê de ew sebeb jê ye û ê Amerîka bixwazê ku ew xwedî soza weke dibê xwedî seladariya dawî ew bê û berjewendiyê parastiyê wê bin û rola Amerîkayê ya herî giring bê û ya herî biqewet Birêz Meral dema ku dibêje ew ê 3000 serbaz bişîne Rojhilata Navîn, ew ê 100 heta 750 bişîne Libnanê, namaya Amerîka di vê yekê de çi ye? Ew weke min got ji ber ku meselê. Ambasada û sefareta ji bo Amerîka meselek siyadî ye, yanî di urfê diplomasî de dema tu li sefaretekê xê yanî tu dewletekê dixê, hincet ev e, hincet ino parastina ambasadê me di deverê mîna Libnanê de, lê di baweriyê min de nama herî esasî ew e bê çawa dema ku kesekî wek Qasim Silêmanî ê ku ez wî hesêb dikim di xeteriyeta xwe de ji Usama Bin Ladin û ji Ebû Bekir Bexdadî xirabtir bû. Û qewettir jî kê bû, wextê ku hat di serî de lêxist, yanî ew namekê didê hebî kesî û kesek ji wa bera xwe nana bitênê, hûn hemî di bin çav de ne, hûn hemî devera ez bixwazim û cihê ku ez bixwazim ez biryarê tê de didim. Belê birêz Menal, yanî Li ser rewşa krîza Sûriyê eger em biaxivin, siyaseta nû yan jî em bêjin sala 2020 an de ew yek wê çawa bandorê li ser krîza Sûriyê bike? Eger heye ku di piştî neh salan ji şer û pevçûnan, şerê navxweyî li Sûriyê û bi derbederbûna bi melyonan kes bi kuştina yanî behsa 500 hezar kes dikin li Sûriyê, eger heye ku di îsal de rewşa Sûriyê çareser bibe yan jî Çareseriyek siyasî ji Sûriyeyê re were dîtin. We di raporta xwe de du namê pir giring ayîne ziman. We yek jê nama Amerîkî ku Pompeo dibêje Qasim Silêmanî bûte bi sebebê derkirina miletê bi milyona ji miletê Sûriyê û miletê Iraqê. Di do em hemî dizanin ku Îranê yanî di rewşa Sûriyê de xirabûneke pir mezin kir. Dema ku îro destê weke me got yekî weke Qasim Silêmanî û daxuyaniya Wizareta Derveyî Sûrî dema ku bi vî rengê didête xuyakirin û kuştina Qasim Silêmanî ji ber ku ji wan re pir giring bû, ji rejîmê re pir giring bû, di baweriyên de heke ne sala çareseriyê bi giştî bê lê ê sala zelalkirina proja bê û weke bi erebî dibê îstîfaf el-mehawir bê, êdî divê bêhtir zelal bê, bêhtir bête diyarkirin çiqa serêşê mezin derdikevin her careke rewşa Sûriyê ber bi çareseriyê çê, rewşek li devereke dî derdikeve û nemûna wê îro tiştê ku Lîbya didê tu bixwazê û nexwazê ê tesîrê li ser rewşa me jî bike, ji ber nakokiyê dewleta li hemî devera weke dibê Hin bi hevdû re çareser dibin, hin li bingehê hevdû dikevin. Lê ez karim bi giştî bêjim sala 2020 a ê bêhtir zelaltir û diyartir û baştir bê û bi taybetî ji gelê Kurd re ez hêvî dikim Belê, birêz Meral, ji bo gelê Kurd çi hebe, wê çi hebe? Ji bo gelê Kurd 2020 wê çi hebe? Ji bo gelê Kurd divê em rastî û zelal bêjin çiqas îro go Başûr bi giştî daxuyanî date xuyakirin di warê kuştina Qasim Silêmanî de ew di urfekî siyasî diplomasî de tiştekî rast e lê di warê rastiyê de Qasim Silêmanî roleke pir xirab di girtina dagirkirina Kerkûkê de hebû di mesela rafrandomê de hicûma wî dîrekt bû Dehfdana grûpa çi di nava Yekîtî Niştiman de bê çi di nava PKK'ê de bê li ser Kurdistanê roleke pir xirab bû. Ev hemî ê bikevre roleke baştir û zelaltir de û ê rewşa Kurdistanê ber bi baştir de herê heker em karibin hinek kêm zêde bêhtir li rewşa xwe xwedî derkevin. Birêz Menal Husko şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.